Belê temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet ez Merwan Reşo ji gundê Elegezê ji we re programê pêşkêş dikim. Ev der gundê Elegezê ye. Wek li ser vir jî yaz kiriye hem bi ermenî û hem bi latînî. Ev der gundê Elegezê ye. Rastî jî ev Elegez Ermenistan wek me gotî Ermenistan û Êrîvan bi dema te behsa gundên Êzîdiya dikî sereke Gundê Elegezê tête ser zimanê meriv. Ez ji bo we temaşevanên hêja bi me re bin em ê çine nava gund, em ê çine bi miletê we re rewşa Êzdiya, rewşa Êzdiyên Elegezê, gundên Elegezê ji we re pêş pêş kin. Bi me re bin. Belê temaşevanê hêja wek min ji we re gotiye ana ev der gundê Elegezê ye. Tu berê xwe bide vir birayê Armîn ana ev der rê ye. Em ev rê diçe Muxtarê gund, muxtarê vî gundî, muxtarê heft gundayê bawer dikim ew li xwe cihê wî li vir e zehmeyan şanî we bidin. Niha ev gund goriya min dibînin gelek jê girtî ne. Malê wan girtî ne, yanî ne li vir in, tenê girtî ne û ji vir bar kirine. Ê got çûye Rûsya, ê got çûye bajarê Êrîvanê, ê got çûye bajarê mezin, ê got çûye Ewropa. Em bêjin niha gelek malê vir Elegezê bi rastî jî gelek malê wan gelekî kevn in. Kevn in û ber xerabûnê ve gelek çûne. Ji ber ku kesek lê tune ye. Ev gund kesek lê tune ye. Ez karim ana şanê we bidim birayê Armîn. Aha ew mala hanê bi tometî hatiye xerakirin. Ew mal bi tometî hatiye xerakirin. Ego kes lê tune ye. Yanî kes lê tune ha jê hebî. Ev malê virê em bêjin halê hazir a ev mal xwedî ne. Ev malê vir xwedî ne. Alem tê de ye. Lê ev malê dî em ê niha bi me re em ê şanê we bidin. Bi rastî jî yanî tim jî êzîdî êzîdiya ciyê setara xwe ji bona ola xwe parastina xwe ji bo ber fermana mixabin cîwarê xwe hiştine û terka cîwarê xwe dane. Û berê xwe dane welatê xerîbiyê, welatê bes bi ku parastina ola wan, sed û hedê wan, irf û adetê wan. Li vir jî meriv pê dêşê dema em gelek êzdiya dibînin ku cî û marê malê wan girtîne kes lê tune ye. Ji ber ku gundê Elegezê li Ermenistanê gundekî bi nav û deng e ji bona êzdiya. Em karin bijin gundê Elegezê paytexta Êzîdiya ye li Ermenistanê. Ji ber vê yekê jî bi rastî em gelekî pê dêşin. Dema em li vir em gelekî geriyan nava mala. Me dî gelek ji mal jî jî mal girtîne kes lê tune ye. Bê xwedî mane tenê hema nifte girtine û çûne. Me re bin. Rastî jî ana bijin gundî Elegezê bi xwe jî dikeve li çiyê de yanî. Ana li tu xwe li çiyê binêre. Gundê Elegezê birayê Ermî Bidevirê ew xwe dikeve çiya de yanî çiya jî bi xwe nîzîkî wir e. Ev qedereka Êzîdiya ye ku Êzîdî li kur bin Êzîdî xwe li çiya digirin ew xwe çiya digirin. Ber ku çiya jî tim dibe parastina Êzîdiya. Dema ferman têne ser Êzdiya Êzdî ji tirsa re em behsa 74 fermana dikin. Bêguman tiştê bi serê Êzdiya hatiye Ne tişkî hindek e ji ber wê yekê jî tişkî balkêş e ne tenê li em bêjin Êrîvanê li Ermenistanê her wisa li Şingalê jî û gelek ciyê din jî ku êzdî lê jîn êzdî hema xwe li çiyê digirin ew jî ku rojek hat heger ferman çêbû tanan çêbû ta ku xwe karîn çiyê de biparêzin bi me re bin. Belê niha wek me gotî ev mal in ev mal xwe jî bêxwedî ne ev malê wî alî jî ê pişme jî bêxwedî ne. Êzîdiyên me yên wek me gotî êzîdiyên me yên Ermenistanê debara xwe bi rastî ji belengazî yanî em bijîn rewşa vir bi rastî jî gelekî rewşeke di aliyê belengazî û feqîtiyê de weke her derê ku êzî lê dijîn li Rojhilata Navîn êzî debara xwe bi acila dikin. Bi acila yanî mesela bijîn pez bi çêleka her wisa jî filehetî yanî bi erd û çanînê jî dikin ji xwe re çînin. Debara wan ev der ya jî mecbûr biçine bajarên. Ji dervî virê bajarên mezin bişixulin. Ev jî êzdiyê me halê hazir ê ku debara xwe eşeta xwe rojane dikin. Bi van wek hûn dizanin ava kiryekî çêleka li pişt min e. Em bijin li ew gund pez û mez li wan dire xwanê ne. Yanî êzdiyê me çi me ji wan pirsiye û pirsiv dane me eşeta xwe bi van tişta dikin. Besî jî bes rewşa wan meriv rast bêje rewşa wan Bi çikî de jî hinek jî gelek gelek jî belengaz in rastî jî. Ev der jî birayê Armîn em jî bînin ke ew der jî mezelê Elegezê ye. Ev der mezelê Elegezê. Kesê ku jiyana xwe ji dest dayî bûye cangorî emrê emrê xwe xwarî ew der gundê wan e. Gundê Elegezê. Gelek jê bi rastî jî kesên bi nav û deng mêrxas in Êzidiya li Ermenistanê a li vî li vê derê hatiye veşartin. Em ji gişa re rehmê ji ba Xwedê dixwazin. Serê malbatê wan sax be. Rehmê ji hemî cangoriyên Êzîdxanê re. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê bi rûmet, niha em ji gundê Elegezê hatine gundê Tamuşvan. Tamuşvan ne? Cam Camuşvan, Camuşvan biçikî ev gundê Camuşvan gundê Êzidiyan e. Em çûne gelek mala pîr li vir in, mirîd li vir in. Yanî bi rastî jî gelek Êzidî ne. Bes wek hûn dizanin rewşa wan Gelekî gelekî jî di alekî xwe de ji belengazî çike. Tu berê xwe de vir. Ev ya evana mirîşk mirîşkin û em me jê digo tabax çik jê dikirin. Ew li vir in. Evana jî tê bîra me kesê ku bev û bapîrê me Zimanê berê de ev çêdikirin ew çêdikirin pê seyan. Em li gundê Sergerê li Ermenistanê gundê Sergerê ne. Ev der pişt min gundê Sergerê ye. Em bijin nîzîka 50 100 mal 100 mal li vî gundî heye gundê Sergerê. Ev jî mezelê gundê Sergerê ye. Ev mezelê gundê Sergerê li vir e. Mezelên xwe yanî kesê ku jiyana xwe ji dest dê qezem diguherînê li virê wî bi oxir dikin. Dibêjin li vî mezelî qewal beriya 100 salî 200 salî Bi rastî dibêjin qewal hatibûne virê, vir jiyana xwe ji dest dan û li vir vî mezelî veşartine. Li vî mezelî bi xwe qewal hatine jî veşartin. Ez bawer dikim ev mezelê wan e. Ê qewala ê golê hatine veşartin. Belê temaşevanê hêja bi rastî jî mezelê wan em bêjin hinek jê wek xanî mal hatine çêkirin ser. Mal hatine çêkirin, mal hundirê wê de ez ê şanî we bidim. Bi me re bin em ê çi niha eva pêşewa em dibînin mezelê ku mal in û bi qefilkirî niftine kesên xwediyê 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 ê ku jiyana xwe ji dest daye xwediyê wî kare tenê bikeve hindir de niftê veke. Yanî kesekî dîn nikare ku ku qefilkiriye wa li xuya ye. Ev jî kesên me mirîn emrê Xwedê kirine bes çê neke tirbê wan. Nehatin nûcekirin tenê bi kevir yanî hatine danîn kevir çêkirine ka em em niha me re bin werin me re em li vir binêrin. Ev der jî ciwamêrek emrê Xwedê kiriye. Ev ciwamêr mezel e. Ev jî du mezel vir de ne. Du mezel hundirê vir de ne. Em bêjin ew mezeleke û ev mezeleke ev ê malbateke ne maleke. Mala Hakoçî ne. Tişkî wisa tête nivîsandin. Rehma Xwedê li wan bê. Ev cî wan cî ji xwe girtiye ciyê ev vir dê û bab in û vir jî kur e. Rehma Xwedê li wan be. Derî jî qefil kirine. Tenê Xwedê malbatê karin li virê werin bikevin hundir de paqijkirina ku tişt em wir de çin niha li vir de tam serê gir e. Em bêjin tam serê gir veşartine. Bi rastî jî her kesî gorî urf û adetê îstatiyê gorî hizkirina xwe tiştek hinek jî cê sîm danîne serê hineka jî xanî lê kirine. Ew der jî ew der jî mezel in ew yarî jî mezel in. Ev yarî suretek suretê mezin çêkirine em bêjin birayê Armîn ar vir li vir suret çêkirine li wir temtalekî mezin bi resmê wî danîne pêşiyê em ê niha ji nêz ve şanê we bidin bi me re bin. Bi rastî jî. Ev mezel li serê çiyayê vî gundî navê vî gundî gundê çi bû? Sengerê. Li gundê Sengerê mezelê xwe çiyakî û dora wî sîm kirine em bînin. Niha ewa pez waye em ê ji pez li wir e pez nîşan bide. Ew pez nikare derbas bibe got dora dora mezelê xwe giş sîm kirine yanî dora wî giş girtine da ku heywanetek ya jî tiştek nikarîbe derbasî nava mezela bivê yan jî xira bike yan jî ava cî avayî xira nebê. A mesela em bêjin wirê birayê Armîn al wir mezeleke bi risim e bi risim çêkirine sûretê wî risim mezin kirine li wir xistine veşartine. Em bêjin yanî ez bawer dikim ji vir erd hem wisa ciyê mezela jî xwe veqetandine. Yani tiştê wisa ez jî dibînim ber ku her her ciyek hatiye veqetandin. Her yekî deriyek ji xwe re dora wê girtiye. Em bînin deriyek wa li wir e, deriyek li wir e, deriyek li wir e. Yani her malbatek jî her eşîrek, her babikek, her malbatekê ji xwe re hinek veqetandiye da ku heger Xwedê emrê wan dirêj ke Heger emrê Xwedê kirin giş nêzîkî hev bin parastina malbata xwe de yanî wisa dibînin. Binê temaşevanê ca niha wek min ji we re gotî halê hazir ev em em gundê Sergerê em li vî gundî ne em em ê gund şanê we bidin û ev jî mezelê Êzidiyayê bi me re bin. Belê temaşevanê hêja weke we dîtiye ev jî tawus e ew jî têr tawus li wir jora wextine birayê Tîmur birayê Armî bide jor ev jî têr tawus e ev jî tawus e ewla te derbaz bî ewla meriv derbaz dibe tê tevirê meriv roj lê xistine yanî weke mezelê êzdiya bi resmiyet e yanî te nas kir gava te derbaz bî Tu zanî pê ino ev der cî mezelê Êzîdiya ye û li binî jî de ew gundê birayê Armî bide gund binî jî ev jî gundê Sêgerê ye ev gundê Êzîdiyan e ev gund bi rastî em jî nêzîka 50 malek 100 malek li vî gundî hene bes li çiya de ne yanî bi xwe çiya de ew jî gundê Ermeniya ye ne wisa birayê Armî ew xwe wî alî jî ew yan ew kamîrê dibînin ew gundê Ermenî li wir dimînin yanî Ermenî û Êzidî cîranê hev in ber hev de ne ew jî çiyê de ne bi me re bin. Dem baş temaşevanên hêja dîsa em îro behsa meşên dawî û guhartinên dawî di nava civakê de bikim. Em bêjin ku ev guhartinên dawî taybetî meş ku li Almanyayê berdewam bûn kîjan îdî zêdetir di her rojî dimeşe. Du pirsên girîng pêş danî. Yek ew bû ku me dît wekî Êzidî bê rêber jî dikarin rojê niha çetin komî ser hev bin û bibin tivaq, bibin yek. Ya du da jî ew pirs bû ku ev meşana nîşan kirin ka kîjan Êzidî rêber, mezinê organîzasya, rêxistina yan kesên çelekvan kê bona miletê xwe difikire û kê bona xwe difikire. Bona çi ev pirsa dibêjim? Belku em zanin wekî lobiya lapî mezin ya Êzdiya û Almanyayê ye. Zêde diaspora giran temamê Ewropayê û piştî Iraqê dinyayê de Almanyayê ye. Sedan rêxistin, mal, komel û saziyên Êzdiya hene Almanyayê. Lê van roja me dît wekî kêm kes û kem rêxistin û sazî dengê xwe kirin û kêleka miletê Êzidî sekinîn. Helbet ev kêmasiya me êziya ye lê carekî ji çawa me destpêkê de got baş bû ku em vir dikarin behs bikin kê tevî êziya ye kê bona xwe kar dike û rojê niha çetin kêleka miletê xwe nasekine. Me çend programa de behs kir behsa rêberên êziya ya jî kesên ku ser kursiyên bilind rûniştine û em bêjin ku tenê pê wan nîne her wisa jî çelekvanên êziya, xwediyê rêxistinên êziya, saziyên mezin ku li Ewropayê jiyan dikirin Zêde gerekî ew kesana îro kêleka miletê xwe li Almanyayê sekinî bûna. Lê nek tenê em negatîf binêrin werin binêrin ku tiştên baş jî bûn. Taybetî çend çelekvan û parlamentarên me behsa êziya kirin. Em bêjin ku çawa hate belavkirin li ser sosyal medyayê her wisa jî televîzyona de. Birêz Rostem Bakoyan jî ji Ermenistanê kê wekî parlamentarê Êzdiye li Parlamenta Ermenistanê berê xwe dabû Almanyayê û rex wan kesa sekinîbû ku wekî meş dikin û behsa mafê xwe dikin. Xênî wira birêz Rostem Bakoyan her wisa jî li Parlamenta Almanyayê hevdîtin çêkiribû. Bona çi jî ser rûpela xwe Rostem Bakoyan parve dibe. Pirsgirêka civaka Êzdî min bilind kiriye dema hevdîtina xwe tevî Seroka Komîsyona Mafê Mirova tevî xanim Renata Altî û nûnerên wê komîsyonê. Piştî komkujiya Êzdiya li Şingalê parekî miletê Êzîdî cîwar bûye dewletên Ewropayê, her wisa jî Almanyayê. Nika metirsîn heye wekî wan Êzdiya dikarin paş de bizvirînin li Iraqê. Kî derê berwana wê gelek pirsgirêk bisekinin. Noqte yekî, nûnerê miletê Êzîdî wê bêne binçavkirin. Bal ku ew kesana ku Ewropayê jiyan kirine, behsa mafê xwe, her wisa jî nerastiyê ku himberî wan hatine kirin li Iraqê xeber dane. Noqta du da, Iraqê de çekdarên DAIŞ naka azadiyê dane û gelek qîz û jinên Êzidî ku bindestiyê wan bûne, naka paş de bizvirin kêleka wan jiyan nikarin bikin. Bal ku wê timê tirsê de bin. Noqtay siya, Li Şengalê mecala jiyanê bona Êzdiya tune. Bal ku malê wan wêran kirî ne. Ew Êzdiyana wê paş de herin kampa de jiyan bikin. Kî derê dîsa rewş gelekî xirab e. Xanim Altî dema hevdîtinê eseyî kiriye ku wê bin bala xwe xayî bike ev pirsana. Belê vir tenê em dikarin razîbûna xwe bi Rêz Rostem Bakoyan re bînin, hewrsa jî dengê xwe bigihînin kesên mayîn, çelekvanên Êzdiya, xwediyê rêxistina yan kesên ku nek tenê Almanyayê jiyan dikin, hemû Êzdiya kê wekî dikare rojê niha kêrî miletê xwe bê, wek nimûna Rostem Bakoyan berê xwe bidin alîkarî bibin bona civaka xwe. Û vir me dixwast bisekine ser wan her sê noqte kîjan wekî birêz Rostem Bakoyan axaftina xwe de tevî nûnerê mezinê Komîsyona Mafê Mirova li Parlamenta Almanyayê pêşanî bû û zêde zêde ser wî pirsî bisekinin ku kesên Êzîdî kengê bala xwe da berê xwe danine ber bi Almanyayê çûne Almanyayê jiyan kirine, behsa mafê xwe kirine, behsa wan bûyera kirine ku serê wan li Îraqê hatiye, Herêma Kurdistanê kampa da dema komkujiyê. Behs kirine û niha metirsîn heye ku ew kesana paş de bizvirin Îraqê wê bêne binçavkirin. Bal ku em zanin ku pirsên hiqûqî ye, pirsên mafê mirova li herêmên Îraqê de aqasî ne baş in, aqasî jî nayne xaykirin. Bona çi zêde û zêde lazim e ku hemû Êzîdî gav û xebat pêş de bîne ku ew kesana paş de nezvirin li Îraqê. Em niha ka berê xwe bidin ber bi dîsa dewleta Îraqê em bêjin ku ser vê pirsî bi rêz Mîrza Dinê jî çelekvanê Êzîdî xeber da dîsa axaftina xwe de got ku hemû tişt dikin wekî ew qirarana kîjan wekî ji aliyê parlamenta Almanyayê hatine qebûlkirin bona paşda zivirandina peneberên Êzdiya bêne tunekirin. Çaxê we bi xêr xwişk û birayê ezîz. Bi rastî min dixwest ez di nuqteyê gelekî muhim bêjim ewa. Li ser vî mewzûê îdîaya ku terhîlek belkî çêbibe ji Êzîdiyan re teban heta niha çênebûye lîl ilm. Wekû Wezîrê Edl gotî heta niha neh kesî Iraqî hatine terhîlkirin ji wan neh kesa yekî Êzidî ye her neh jî milefê wan î ceraîma hebûn. Bes teban xitûreke gelekî mezin heye ji ber qirarê di rafê hene divê em jî hemû bişixulin ji bo ew qirar neyne tenfîzkirin. Belê elbet em bêjin ku dîsa gelek kes, kesên Êzidî û çelekvan û fikirdarên Êzidiya bo navî pirsî xeber dabûn. Em ê di programekî berfireh fikir û nêrînê wan pêş bînin, her wisa jî fikrê wan bibînin ka ça dikarin ji vî pirsgirêkî em derkevin. Vir me tenê dixwast nîşan bikira ku rastî jî kes hene kê wekî dixwazin piştgiriya miletê xwe bikin û bona wî yekî kar û xebat pêş de tînin, lê helbet sa jî cih rexnekirinê heye bona wan mal û komele nêzdiya ku taybetî li Almanyayê jiyan dikin yan Ewropayê tomerî. Her wisa jî mal, rêxistin û saziyên nêzdiya temamiya dinyayê Ku rojê niha çetin kêleka miletê xwe nasekinin. Bel temaşanên hêja em ê dîsa bala xwe li ser Almanyayê taybetî ev meşên ku têne derbaskirin xaykin. Herge tiştekî nû hebe em ê dîsa bi axaftinekî ve pêş bên. Bimînin tevî me heta nicarekî mayîn. Çax û wextê we xêr gelê temaşevanê têja hûn mêze dikin programa Serxetê. Tewa me ez Pîr Ezo. Belê temaşevanê têja berê kirana dûr nekevin em ê jî hewl bidin programeke gelekî xweş pêşkêşî we kin. Eger hûn hazir in em mêvanê xwe eyan kin. Mêvanê me îro Mecîtê Rizgan ji Ermenistanê xortek cihat. Mecît can tu xêr hatî. Xêr ser çawa Pîr Ezo sê xêr ser çawa birayê. Hûn çanin Mecît can? Baş xadê saetê bide te Pîr Ezo. Angorî zemê yo lek çin ber rema xadê. Belê, xadê bike. Baş bin. Hûn programa me divînin qe? Car carana te rast bêjim min dîtiye erê bêjim erê. Ezo can. Îja qeweta xwe dicêrbînî cawa çend pirsa didî? Wela de hebûne pirs min karibûye bidim rast hebûne pirs nadim min daye têra qeweta xwe min daye îja niga bextê min ra elê neva bextê min ra çika te çi pirs hazir kiriye sava me têra qeweta xwe em ê cawa xwe bidim ezo. Belê, em jî bawer in guman in ser te, tê cewab pirsê me gelekî baş bidî. Wekî tu hazir î em dest bi programa xwe bikin. Hazir im, kerem ke ez im. Belê, em bijin dihe pirsê me ne û deqeke te heye ku tu bifikirî. Pirsa me ya yekemîn ya pêşiyê. Ji van çiya kîjan tune? Çiyayê sor, çiyayê reş yan çiyayê şîn? Ezo can ez ê hele dixwazim cava wê pirsê vî coreyî dest bikim. Em xwe xwe dişine serê ça rast mala xwe dê eywê me mijûl dibe. Îja min çayê sor bihîstiye, çayê reş min bihîstiye, ew ça jê hene çayê me çayê şîn û hele min nebihîstiye. Em hindin çayê şîn tune. Em bijin çiyayê şîn tune. Belê. Belê em cava te hildin. Belê rast e Mecîd can rast e. Ev pirsa pêşî me hinekê rehet da te bina êdî êdî pirsê xwe giran kin. Kerem ke, kerem ke. Program ewa te ye, programa te ye. Ez jî silavê xwe dişînim xebatkarê Laliş TV'yê re. Sa jî miletê xwe. Ser çava Mecîd can wekîlê silava vî. Pirsa me ye duda te got hûn diçine çiyê diçine zozana. Belê. Helbet niha wade hatine gihastinê tiştê nûjiyan hene ku cima dide xebatê lê berê divekê hevin kes niha jî bine xebatê çaxê lempe didane xebatê tê bîra te. Zar bûm lê a tê bîra min erê zar bûm tê bîra min. Belê. Hundirê lempê de çi dişxulî, navê wî çi bû çaxê kulfeta bê mane temiz dikir û vê dixist êvarê. Wadê te çû. Aha, navê em bêjin pê çi dişxulî yan çi kitor bû navê kitor bêjin yan? Navê kitor belê çi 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 wî tiştê re digotin? Pil pilte min me dibîst hekî tê bîra min me jê re digot pilte. Hela rind dişmiş e Mecîd. Yanî dikarim bêjim neft erê pê neft neftê dişxulî. Na na agir çi diket? Agir çi diket? Çi dişxulî ew kitorê wê? Ha kitorê wê de kitor. Min me min pilte me dibîst min bîstiye pê zane kula erdî çixa tê bîra min. Ez ê ew ê pirsê bidim. Ca wê pirsê wî coreyê pilte ye ez. Belê. Bersiva te pilte ye. Pilte erê me hesa bîstiye. Nika diqeme cem hesa digotin. Cikî başqe îro ew zimanê me êzdikî zimanekî dewletî ye rast mala xwe ez pê fikra min pilte pê bîsta min. Belê, ez bersiva te hildidim û bêjim bersiva te rast e Mecîd, pilte. Ça ji bîra te de be. Yan û niha ji dine xebatê. Na niga na şikir mala xalê dewr pêş de çûye xwarina bîstiyekê ye ezoca ya tiştê baş qe derket. Lê ez zar bûm ewa dikete bîra. Belê, ez bawer im gelek çiyê. Dûrdîtnokê ji dibêjin ema programa Laliş TV'yê. Programê Laliş TV'yê. Em derbasî pirsa xwe esîsiya bin Mecîd. Kerem kir. Şerê mala Kok Axa ser çi bû tev Sulmaniyê? Wadê te çû. Şerê mala Kok Axa tev çi bû tev Silmaniyê? Kok Axa. Ser çi bû be? Axa axê êla xwe bû rast e êla Kok Axa hewa êleka başqe bû da êl bû êlê me Belê belê. Êlek ji êlê me êziya bû. Belê şerê wana ser çi bû tev Silmaniyê? Wadê te diçe zû bifikire. Wele wele min niz rast sed sele nizanim lê pê texmîna min ez ê bêjim Pirsava pirsa namûsê bûye erkî pirsa qîz qîz namûsê barkî ez ê bêjim pirsa namûsê. Sava tev kok axa yan jî dikarim curekî mayîn jî bêjim vêrsiyeka dinê jî wekî Sirmaniyê tenê şerê min me kok axa neçû sava tem tev hemû tev miletê me giş diçû ew şerra tev êlê êlê me êzdiya giş da çû tenê kok axa Belê belê ew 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 şerra jî hebe lê tev tev mala kok axa şerê mala kok axa tev Silmaniyê ser çi pirsê bîye na pirsa me ew e. Wadê te çû hate ser dawiya xwe bersiva te. Pirsa min rast selef nizanim. Ne ez du versiya dikarim bêjim. Yanî pirsa namusê yan jî pirsa dîngihastinê. Ez wan kîjanî rast bû nizanim. Erkîsa îzi neye. Yek yekê gere bêje. Yekê bêje û em hildin bersiva te. Pirsa dînî. Pirsa dînî. Hildin bersivê. Hilde. Ere axir çira Mecid can te rast digot da ser ser namusê bû da. Namusê sawra min got Ezo can tu wan her pirsa pirsa pêşê min got namusê pê min got herkî ew e pirsa da niga î exteriya te ye ça dixwazî ew pirsê hilde cem xwe lê min got pêşê da got bîne Er te pêşê da got lê bersiva te xilazê te got pirsa dîn biye lê şer ser Zerîf Xanê biye. Helbet lê te zanibû, lê te zanibû, lê bîne me evê şaş hildin, tişte nake. Wekî peleka dinê guman bî ser bersivê xwe de. Tişte nake dibe. Belê. Mecîtê birem derbas pirsa xwe çara bin. Kerem ke hazır. Tenê beşera xwe nebêje ha. Beşera xwe xweş ke tu tu bu kifşiye dîrokê jî rind zanî, pirsê êzdiyatê jî rind zanî. Tenê bi ser bersivê xwe guman ve ez dikarim te têkme nava şaşiya. Ha, lê te degerî pêşê de bigota de ez û te bigota de tiştekî se heye. De qanûnê lîstikê ew in, ger hinekî têkne nava şaşiyê de. Ermenî dibêjin oravart yanî çaxê diçî dixebitî ew rojê heqê te didin. Êstikî wê ça bê gotinê? Wadê te çû. Metî can. Êzdikî canê xweş. Êzdikî ça divên oravart. Ya Belê. Erê xebata xwe erê wekî Belê belê. Heqê mehê na, heqê rojê çaxê didin. Rahat e, gel, gele dûr neçe. Wakî em Ermenî tercüme kin wê ça bê? Ev ça alê karî te re. Aşxa tabat. Aşxa tabat. Na, Ermenî dibêjin Oravart. Weke em hema wî cureyê tercümeyê êstikî kin wê ça bê? A, Oravart. Herê rojê. Hinekî cureyekî me hinekî edebiyetî wekî pêşdabînê wê ça bê? Wadê tate ser dawiya xwe Mecid can. Ha Mecid. Na wele na yewa min ez bêjim. De baş, em evê ji te re bêjin tê hîn bî. Dibêjin roj heq. Ha roj heq. Belê. Roj heq. Belekan tê bidî xebatê. Du hev rast gotine, du hev şaş gotine mecî. Em derbas pirsa xwe pênca bin, ala qeweta xwe top, topî seref ke. Kerem ke. Wekî tu hazir em derbazî pirsa xwe pênca bin mecî can. Divê ew çi ye wekî diranê wî digije patikê. Wadê te çû. Çi dikare bibe? Yanî ew tişt çi ye? Derew, derewile yan yan Ew ew nikarim bijim. Ew hem ez bijim tê ser kevî tê bersiva me 100% bidî. Karî rast jî hima mesela gotina me helne de yekî dişmîş wî çi dikare ve divek em hinekî curekî mayîn pirsê dinete. Ew çi ye wekî diranê wî digije patikê. Hela rind dişmiş ve me jî tê bira. Ha Mecid, tişta fikra te derbas nabe? Yani Meynûn erê? Na, diranê wî, diranê wî digije patikê. Wadê te xilas bû. Hen Mecid. Nizan wele Ezo can nizan. Nikarim vê deqê wisa ew bim. Minekî kûr dişmîş bûne lazim. Belê em hevî jildin bersiv bersivê nizanî. Ewa şe ye Mecîd şe. Ha şe ye şe. Belê tenê diranê şe digîre padikê. Sewra min got ma rast hilnede û min nikar bigota terewile çi ye. Mecid tu me dibê? Dibêm, dibêm pîrê min dibêm. Belê. Em derbasî pirsa xwe ya şeşa bin. Kerem ke. Dinê de avayê lape bilind kîjan şeherî dane? Kîjan welatî dane yan ew ji bijen bersiva te rast dibin. Wadê te çû. Yanî topa dinyayê ew xaniyê avayê lape bilind erê ku derê? Belê belê belê. Dubayê ezo Dubayê Burç Xalîfa herkî ez şaş nabim. Yan Tokyoyê bû Mecîd. Tokyo na na Tokyo na Tokyo jî Dubai Burj Khalifa. Belê bersiva te heldim. Helde. Helde em evê jî bextê xwe bicêrbîne li li çika rast e yan. Belê me bersiva te helda û bersiva te rast e Mecîd can. Rast e. Piştî sala 2008 Hema ew birca hatiye ya lape bilind eyan kirine birca xelîfe belê Dubayê. Ah divînî Mecîd çaxê fikrê xwe topî ser ev dike em ser zanebûna te guman min baldewa nedigot. Em derbas pirsa xwe ya hefta bin. Kerem ke. Divê hat li deştê piştû pûş li piştê ew çi ye? Hat hat li deştê. Pişt û pûş li piştê. Belê. Em bijin sa ji ev pirsa me re apê Mehmûd şandiye silavê me apê Mehmûd re. Silavê me apê Mehmûd re. Hat li deştê. Kûş li piştê yan pûş li piştê? Pûş belê pûş. Pûş li piştê. Hat li deştê pişt û pûş li piştê. Pûşt piştê ewa yan jiju erê yo jî û riskî dibêje. Tiştê mayî nikare be. Na hekî hekî min rast bîst pûş li piştê tiştekî baş xe fikran va derbas nabe ewa yan jiju em êzdikî ceme dibêjin û û rizî jî yo jî kerê. Ermenî ji tê gotinê voznî. Ha. Wadê te hate ser dawiya xwe, bersiva te xilaziyê. Jijû. Aferim Mecîd. Aferim. Mecîd tu çûyî ders rast e, bersiva te rast e û min dixwest pirsek bida te. Tu çûyî dersxana êstikî ew zimanê êstikî derbas bûyî mektebê de? Na Ezo can wele ew salê min ez hîn bûme mektebê bira zimanê êzdikî ewê de dersxanê de tune bû rast. Î van axiriye ez dêm derke heye didin zimanê êzdikî lê han ew salê ez diçûme îş ewê mektebê nedidan na tune bû. Ermenî bû tenê Ermenî û zimanê başqe bi başqe û Rûsî û Îngilîsî. Belê sed heyf sed yazix ez bijim hana me de ji tune bû lê êzdikiya te bijim gelekî baş e. Aferim. Em deroz pirsa xwe heşta bû. Baba işkal baba ji bavê xwe ji bankê xwe me ewa isane wekî me bîstiye gudar kiriye. Belê aferim aferim. Pirsa heşta. Kîjan salê hatiye dinê Usif Begê? Wadê te çû. Usif Begê. Hesen ava kîjan salê hatiye dinê? Belê. Ez û can ez ha bêjim tu wê pirsê ez zanim pê gorî zanebûna xwe gorî bîstandina xwe zanim min çi bîstiye îja ez xaxa wekî şerme jî min nizanbiya çimkî ez xaxa xarzê wê malê me xarzê mala Hesen a Belê. Pê bîstanda min Qirna 19 sala 1869 hatiye dinê gundê Eslanliyê qeza Sînekê. Belê. Em gund tev te qalin lê hema wê salê bûye. Am kîjan salê bûye? Belê. Salê tu rast dibêjî gumanî ser ve salê. 1869 min nisa bîstiye. Belê. Adê ta te ser dawiya xwe em bersiva te hildin. Kerem ke. Kerem darvî. Belê em bijin bersiva te rast e lê em wê jî bêjin wekî eva sedî sed nîne lê not selefî Vê TV hatiye dinê, belku hindik ciya de hatiye yêqînkirinê kîjan salê hatiye dinê. Belê, min jî sa bîstibû ez û canerê. Belê, sala 1934 e şûye bernamê. 34 erê, 1934 a gundê Şamîran. Belê, em derbas pirsa xwe ye nehavin. Kerem ke. Pey dîtive çaxê çel davêjine pişta xwe sûmke dibêjin bi rûsî. Çaxê du qayş ser hene. Wê re êstikî çi cûre dibêjin? Adê te çû. Belê berê şivana jî çêdikir davîte pişta xwe çaxê diçûne deştê. Eyntar erê? Eyntêl? Na, eynter ew tiştekî din e. Tişteka din e. Na, ew pê av da. Belê, belê, belê. Çel, çel, na ew sumke. Çelte sumke belê. Ew jî sumke lê ew davêjine pişta xwe na wê heye. Dibêjin rûgzak. No erê Ûrûskî Bi zaravê me jî. Lê ew rêmê wê erê tu rêmê na rave dibêjî. Çi dibêjin? No belê gişk pê ve gişk pê ve ça tê hesabê mesele. Yara çi dibêjin? Adeta te ser dawiya xwe. Bersiva te Mecid. Belkî min bihîstiye Ezo can lê vê deqê ew min va derba fikra min va derba nabe. Nizam kîjan ça cawa pirsê bidim çi bêjim nizam. Tiştê neke em evê jî hildin bersivê ne rast. Em bêjin êskî dibêjin hevan. Heval. Hevan ne herfa xilaziyê. Ne hevan. Belê, belê. Lê rast na min nisa nebîst na min ew ew berî ew ew Belê, elbet elbet em hindikî dine xebatê ez bijim em jî para mezin cemata me dide xebatê çaxek û rûgzak lê em bijin zaravê me heye kê dixwaze dikare bide xebatê. Em derbasî pirsa xwe dihavin Mecîd can. Kerem ke. Navê heft mêrxasê Êzdiya bide. Heft mêrxasê Êzdiya? Belê, yê dîrokî, yê kevnar. Em dest pê kin Usif Begê Hesen Axa, Cangîr Axê Xetîb Axa. Belê, tu du. Dewrêşê Ebdî. Sisê. Amoyê Şero. Hemê Şero, belê. Hemê Şero, Hesnê Hewêrî, eva pênc erê. Belê. Mêrxas yanî kîjanî şê. Yê yê dîrokî yê kevn, belê. Mîrzikê Zaza Şêx Mîrza. Aferin Mecîd te re. Aferin. Bersiva te rast bû. Tev te gelekî xweş derbas bû em bêjin te gelekî baş jî bersiva pirsa da. Te wele bersiva çar eva rast nede. Ewa dinê jî wekî ez ser pirsa xwe guman bû guman bû ma pirsa sava kok axa barkî wê Bibûna sisê da ez û. Belê ew ji te zanibû, ew ji te zanibû lê helbet ke ser bersiva xwe jî guman wî da ça dibêjin. Serdî ser, serdî ser. Belê Mecîd can em gelekî razî ne tu bûyî mêvanê me, tu ji dikarî gotinê xwe bêjî seba temaşevanê me kerem ke. Kerema Xwedê te re ve, temaşevana re silavê baş dişînim, isa jî milet giştî re. Xweşbextiyê dixwazim saet qewata baş. Esa jî xebatkarê Laliş TV re raşî Laliş TV neynîka Êzdîxanê ye. Ev program we jî gelekî programeke balkêş e çimkî min ew pirsê sê çar pirsê min nizanbû a berî derba du dayî ez ê wan pirsa bizanim biyam. Belê belê lê çem. Belê Mecîd can zav razî ne ji te. Temaşevanê têja programa me serev dihat. Bimînin careke bimînin benda me heta nê careke din. Xanim Meyrem em xêr hatina wê dikin ser televîzyona Laliş. Em bêjin ku ev çend roj e êdî behsek hate belavkirin ser rûpelên înternetê ku festîvalek hatibû derbaskirin derheqa rewşên rewşa Efrînê erê em sa tomerî dikarin bêjin em ê hûrgilî hilbet ji we bizanbin. Lê heta nihîngê me ê bixwasta we nas bikira û hinekî behsa xwe bikin piştre jî em ê pirsên xwe bidin. Kerem kin. Navê min Meryem e. Ez ji Efrînê me. Ez spasiya we dikim, spasiya kenala we dikim. Hûn bi xêr hatin. Spas ji we re. Em jî wel razî ne. Helbet hûn zû dava wargehastî Ewropayê bûne û ser çi derecî hûn wargehastî bûne dikarin me re behs bikin. Belê. Bi rastî ez ev deh salê min ez li Almanya dimînim û li ser karê xwe yê hunerî xebat dikim û kar dikim û bi rastî jî me pir kar û xebat kirin û yek jî jê Festîvala Efrînê ya Şêwekariyê bû ew jî li bajara Êsin hate darxistin. Ka em dixwazin ser wî pirsî hûrgilî bisekinin, hilbet ew çi festîval bû, kê teşkîl kiribû, zêde maniya festîvalê çi bû? Belê. Bi rastî festîval ji yanî mamostekî me yî bira birayê me Mustafa Zêdan ew xelkê Kobanî ye lê însanekî welatparêz e û dilê wî li ser miletê wî û li ser. Erdê wê dêşe. Ji ber wê raman ya wê bû û ji me re jî kure xiyal em ka festîvalekê bi navê Efrînê ya şêwekariyê çêbikin ji ber jiyanî hunerê de bi rastî hinekî kêmasîn hene. Ji ber vê armanc me got bi navê Efrînê ya şêwekariyê û dema festîval bi dar ket yanî çar hunermend, çar şêwekar jî hatin xilatkirin, ew jî gîj Efrînê bûn. Belê. Belê. Helbet me behs kir wekî Efrîn îro rastî jî bindest e yanî hatiye qutkirin û em zanin ku Civaka Êzdiya jî li Efrînê zêde hebû. Ew zor û zilm ne tenê serê Êzdiyê hat lê mixabinî ve em gelek cara dibînin wekî civakên biçûk ku pê dînê xwe têne başqekirin zêde zilm zor distînin. Kamera gelo bal wê agadarî heye civaka Êzdiya li Efrînê çaw bû, derketin, man û rewşa wan zêde xirav bû yan çi bû? Bi rastî rewş hinekî xirab e ji ber belkî wîn jî zanin têkilîkî we jî hene li Efrînê rewş ne baş e hemî Kurd û hemî Êzîdî jî pirî piranî derketin Ewropayê û ez dixwazim tiştekî dî jî bêjim sax bê. Dema ku festîval navê festîvalê ya şêwekariyê me dest pê kir, festîval bi xwe yekê heştan dest pê kir, alîkarî li ser bû heya çarê 11 û û li bajarê Essen. Bi rastî festîval wê bi sal sal çêbibe ji ber me xwest em yanî sal sal çêbikin. Me xwest em jî li vi derê karekî bikin ji ber me got bila jî li ser navê Efrînê be ji ber Efrîn dagirker e li ser wê esasî em pê re bûn û li belê me li dar xist. Belê. Gelekî razî ne. Em hêvîdar in ku kombûnên wisa, festîvalên wisa wê zêde bêne derbaskirin bal ku ev festîval in, ew kombûn in ku zêde qewat didine mileta wekî dîsa dîaspora bikaribin hev bigirin û em dibînin van demên xilaziya rastî jî ev guhartinên ku Rojhilata Navîn de çêbûn zêde zor û zilm dane me miletê me. Em rêzbûna xwe wetînin ku hûn îro beşdarî programa me bûn. Hebû axaftinekî ku hûn dixwazin dîsa elametî bidine cimatê kerem bikin. Rastî em ê dixwazim yanî zelal bikin. Em ê bimînin li ser karê xwe û em ê xebatê jî bikin heya ku em kanin. Belê. Em were serkeftinê dixwazin. Em hêvîdar in wekî demên başqe em ê dîsa behsa we, kar û xebatê, her wisa jî festîvalên ku hûn derbas dikin em ê behs bikin. Niha jî razîbûna xwe wetînin. Sax bin, dixwaz tiştekî din jî xiyan bikin. Bi xwe di festîvalê de festîval ya navê şêwekariyê çêbû, Festîvala Efrînê ya Şêwekariyê û ji me re 158, 156 tablo hate wergirkirin bi rêya bi rêya onlaynê ji me re hatin. Û wê çûna jî lijna tehkîmê û ji lijna tehkîmê jî çar jê derketin û çar jî hatine xilatkirin. Festîval gelekî serkeftî bû jî û ji ber wê jî yanî fikreke çûçik bû û li wê fikra jî mekanî nîzîka 1000 însanî li hevdi kom bikira li bin Festîvala Efrînê bin navê Festîvala Efrînê ya Şêwekariyê. Belê. Em were carekî ji serkeftinê dixwazin û hêvîdar in ku festîvalên salên mayîn wê zêde û zêde cimetê beşdar be. Malê ava bona kar û xebata wê bona xizmeta we. Sax bin. Em jî spasiya we dikin, spasiya kenala we Laliş dikin û bi xêr hatin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we. Roja xêr. Em îro tevî ev hîn vin demê salê, navê meha, rojê heftiya, gav û sehet. Dest pê kin ji demê salê. Çar demê salê hene. Bihar, havîn, payîz, zivistan. Her demekê salê sê mehê wê hene. Mehê biharê ev in. Adar, Nîsan, Gulan. Mehê havîne. Hezîran, Tîrmeh, Tebax. Mehê payîzê. Îlon, Çirya pêşin, çirya paşin. Mehê zivistanê, kanûna pêşin, kanûna paşin, sivat. Salê de 365 yan jî 366 roj in. Her mehek ji roj û heftiya ye. Heftek ji heft roja ye. Rojê heftê. Lad, yekşem. Duşem. Sêşem. Çarşem. Pêşem. Înî. Şemî. Rast e, her rojek mene û qîmetê wê heye, lê çarşem bona me êziya roja ezîz e. Gav û sehet. Rojek 24 sehet e. Sehetek 60 deqe ne. Deqek 60 sanî ne. Sehet 12 ye. Sehet yekê xebitiye 15 deqe. Sehet nîvê yekê ye. Sehet yekê 20 deqe kêm e. Navê rojê derbasbûyî û hatine. Wadê roja em himberî îro hesav dikin ew e. Rokê pêş de hesav dikin duh. Du roj pêş de pêr yan duhina pêr. Sê roj pêş de betir pêr. Rok şunda hesav dikin sivê. Sê roj şunda sê sive. Bona îro me ev hazir kiribû. Xatirê we. Meda terkan çay xan derdu kula. Koçer mane le gez û mîsxane Ax mane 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 îlo bê koçer mane îlo bê koçer mane le gez û mîsxane. Xewnê da min tesel bû kalîna gar û berxa dixul xulî navê kaniya ew rewşa çewbaniya soma ku nava vegirtî bû xemla çewbaniya. Em çayê xwe bîr nakin wele tu car bîr nakin Koma mêrxas mitace bi kulama vaşake Rewş û xemla çayê xwe bi kulama vaşake. Te xêr Apo can. Li ser çayê Murat can. Hûn ça baş in? Zaf rast bin şikir baş. Apo can îro em bûne mêvanê gundê we. Em bivînin hûn çi kar û xebatê dikin. Niha tu çi kar û xebatê dikî niha bira? Laliş TV ser çava re hatiye. Çavê te xêr. Ez karê der biharê dikim. Niha xaliya xwe vedidim. Biharê wekî em bireşînin cih. Me genim reşandiye xilas kiriye. Wa şîn dike de. Ha genim reşîn. Wa erê. Ev genimê min e. Xalî ye ez îro belkî evî zevî xilas bikim sibê jî bikim zevî ke mayîn. Weke 30 40 hektar erd ez Bêcer dikî, bêcer dikim. Çane kare îsal genim te ceh danî ber yan genim? Ceh jî genim jî. Heta jî datînim. Ceh jî min lazim e genim jî lazim e. Genim dihêlim bê para tam bê tişt. Ez genim dihêlim nefer zarok dixwin. Ceh jî em dime heywan heywan kok dikin. Dime çêleka çêlek şîr didin. Ma em ê bifiroşin. Baş e Apo can. Erê hûn te xêncî hekin ew heywan jî xay dikin bez dewr. Eseyî. Gelek xay dikin yan na? Na, çapa xwe. Vira tevaqa gund çan e. Baş e. Baş e. Apo can tu hinek li hûrgilî tu xwe bide naskirinê temaşevanê me hêja re kerem ke. Ez Mêralî Şêx ji Cambûşvanê, Şêxê Şemsa û em mijûl me ser xaliyê û teknîkayê û heywanet çerçirin. Erê yanî tu te xwe xwendinê negirtiye tu te xwe re te. Na wele. Xwe xwendinê negirtiye çimkî Mecal tune. Mecal tune bûn. Mecal tune. Ez biçûk de xebitî me têva 50 sikiya me têva 60 70 de xebitî me. Demê çend salî de çax biçûk bin xebitî me. Heta rojê îro dixebitim çer çir. Hûn ji yêrê ji ku hatina cana û veha hê wirîne? Yalê Wanê Qersê wan derê yalê ez. Rast me kalkê min derê hatibû kalkê min kal bû têkira gelê îcar singê biçûk bû ew çû rema xwe dê ev tişt nebihîstim tiştim kî derê hatibû rast ez ber xwe bêjim ew ne baş e. Vira gundê we dibêjin gundê Şêxa. Gundê Cambûşwana biçûk gundê Ethem. Kalkê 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 bide. Kalkê kalkê bide. Me kî vira 20 wextê dibêjin gundê Şêx. Esey komeytayê we daniye komeytayê pê şîr hatiye dayînê dest û avê. Em sêmin beyê tune biye pê şîr hatiye dayînê. Şîrê heywanê wî mala wî. Ya derxistin kolak ew kolxosa Gundê me Camişvanê çêbû, pê heywanê wî, pê gomê wî, gawê wî, hespê wî, kêlekê wî. Ew em bijin pê teqela sêr kirin ha, dewletê li xwe re. Çima? Hingê derxistin kulek sat kirin kê dewletî bû. Xwe xwe hemliyê vî gundî bî erê? Aha. Hatiye virayî em bijin welî hatiye. Yanî Wanê wan dere hatiye. Yanî xwe xwe pê şîr ew çêkiriye erê? Xwe dayî pê şîr hatiye dayî. Şîrê heywanê wî. Îzbûkê Camoşvanê komek didan pê qeyntera peyê digotin qeynter dina ser milê xwe di vêrok pê ve darda kirî. Na gelek nizanin qeynter çi tê hesabê. Şîr ew dibin dikişandin ser mezele pê herî çê dikirin diyar datanî. Apo can vira çiqa mal jiyana xwe dike hema gundê we de? Na weke 30 malî maye. Berê çiqas gelek? Gelek wekî tema paş da bên wê bes 200 malî. Na giranî kî gila dîtine? Ewropayê tê Ursê tê? Na her ciya. Her ciya çune. Ewropa kêm lê Ursê de gelek. Ursê tê çi? Ursê tê Tilbîsê çune gelek. Bira zimanê êstikî ders didin çana baş. Erê esey. Esey. Dibin nêzîk dibin zarokê me. Erê erê erê. Bûka min xwe derdê wan zaroka derdê êstikî pêşî kurê min day zoro dida me bûka min derdê dide êstikî gundê me û çiwan germesê avşên dibêjine avşên. Hadê saetê bide te bira ha nigê me xêr be tu çi hekin jî diçinî bira xêr ser xêrê be tu dikarî dengê xwe bikînî te got xerîbê me dervanin heta dustmalî dervanin tu dikarî dengê xwe bikînî ha miletê xwe xerîbê xwe kerem ke na mecala te re. Bira ha wan dixwazim saet qewta baş bira bê qeziyan bê neziyan çavê me her du ziha be. Em hevdu baş sekin giliya, gilî baş. Na ji min dibihîn van giliyê baş şa dibin. Ez yokî wana bibihîm, bivînim em şa dibin. Bila Xwedê mirazê xwe bike. Xade saetê. Baş em xirab najîn. Bira. Me re kesek tiştek nabêje. Xaliya min e ya wî ye ya wî ye ya ez min niye ya ya ew ye na. Tiştê sa tune cem e. Feqîr nakine ortê ermenî me û xwe. Tiştê sa tune. Gelek baş Apo can. Apo can ev hema neviyê te erê ev baş. Neviyê min e kurê zor e. Dajo traktor min hinkî de traktora teze ye. Ben xwe duye xwe tenê bajo hiç çek nake. Çend salî ye? 13. Ha, îda çi qewete çi be dajo? Par va pêler va dajo bi hinkî de. Erê. Xadê min razî bike. Hemû kîlometr bi kîlometr ferot red kir eva anî ev ê teze. Eva hêse mecala wan dere dikarin bajonî. Kîlometr çetin bû nikaribûn hewna çetin bû. Ez tême zevî senim ana dajon. Dajon çila ez komekê dibim xwe min çi îşkola xwe nigin dibin. Na îşkolê berê ewil îşkol paşê vira. Eva timê heye ev xebat lê îşkol wê destê wan here paşê nikarin hîn bin. Îşkol ran hîn dibin. Ji wan razî me nevî xwe hîn bûna wan re. Yê biçûk jî eva jî Yê biçûk ewla jî zanê beyta jî zanê. Xwedê min razî be. Abu can Xwedê saetê be te zaf zaf razî ne saet qewat te re dixwazim. Saet em radine daniştî bî. Radam saet qewata baş lê hatinê baş. Rema gora opî Mîrza be Mîrzayê Çolû. Rema Şîxadî lê be ew ew yek kir. Tiştekî sa kir wekî tu kesî nekiriye ne jî dikarin bikirana. Rema Şîxadî lê be em zaf razî ne ji wî kurê wî neferê wan. Ev yek dexist em na dinya tam hev divîne. Em jî neferê me çolê hene dewleta hene hev hene hev divînin ew pê wekî. Xwedê sax be. Sax be. Ax mane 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 Îro bê koçer mane le gez û mîzxane Ax mane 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 îro bê koçer mane îro bê koçer mane le gez û mîzxane Ax mane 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 îro bê koçer mane Roj. xêr birayê Soro. Ser çavê min rahatine. Çon in? Baş in zevrazin hûn çon in? Pak Xwedê saetê bide we. Birayê Soro em zanin wekî hûn vî gundî de kar û xebatek mezin dikin. Kerema xwe hûn wek şêwe kin çi kar xebatê dikin? Ez xwe xwe kar xebata derzarçiyê dikim. Ez xwe xwe 5 salan hîn bûme. Xwe xwe wek psîkolog hokêvan dibêjin. Bi zimanê êzikî ça ez nikarim bêjim. Ez xwe xwe dersdar dixebitim. Êdî ev a 12 sal ez dersdar dixebitim. Dersdarê sê gunda dixebitim. Nav sê gunda de dersê didim. Piştî sportê dîsa dersa jî didim. Xwe xwe ji gundê gundê Rêya Teze, Camûşan û Avşên ders dida. Niha jî Şênkanê ez dersê didim. Dersê zimanê êzikî didim? Dersê zimanê êzikî didim belê û dersê zimanê ermeniya jî didim. Zarê zarokê êzdî çend nêzîkî zimanê dayika xwe dibin birayê Zêro? Gele baş, gele baş nêzîk dibin. Xwe xwe ji ewna fikrê xwe de ji ewna dişmîş dibin. Wadê zimanê êzdikî esey ye miletê me re. Çimî berê kitêb tune bine, berê mecal tune bine. Lê şikir ev vê qurnê de kitêb hene xwendin em dikarin pêş dana înternet heye tîlde ketine em dikarin gele Tişt pê înternetê ji pê bihesin lê niha we bê kitêb hene zarokê me gele baş hîn dibin zimanê êzikî. Em bên hûn çi dibînin pêşa rojê wan de? Ez pêşa roja wan dibînim gele baş. Çimî ez xwe xwe razîbûna xwe dime dê bavê wan we dê zarê xwe gele baş hînê kulturayê dikin, çanda êziyê dikin û hîn dibin gele baş bîna berê hîn e berê hinekî Bar bikin hinekî başqe bû. Çima başqe bû? Çimî xwe xwendinê negirt lê na şikir şikir ez şikirbûna xwe mala Xwedê tînim wedê zarê êziyê xwe xwendinê digirin û gele zarokê êziyê hene wedê niha hîn dibin mesele xwendina bilind de hîn dibin û em gijî wana nas dikin. Pêşerojê de ez texmîn dikim wedê wê her tişt baş be. Tenê ez dixwazim miletê me re wedê hînbûn hebe. Hînbûn hîma ase zar pey seva zarê xwe dişpîş bin. Pêşerojê re ew me lazim e. Çimî kal û bavê me tevî jî gaman bûne, şivan bûne, me em gijî dikarin ew tiştî bikin. Lê xwendin ew ase ye miletê me re wadê em bikaribin navê milet bilind kin. Birayê Zoro em zanin wekî em bên gundê we gundê Êziyê ye lê gundê we de merî navdar heye em bên wekî Êzdî bê û navdar e em bên yan jî wekî çûye remê. Belê. Gundê me de meriyê navdar gele heye, nivîskarekî gele camêr heye, Şikoyê Hesen nivîskarekî gelekî baş bûye, ji gundê Camûşmanê bûye, gundê me bûye. Niha rast e nivîsara wî tune, kitêbê wî gelek kêm in, em nikarin dest xwe wekî em bixwînin, şîrê wî bizanibin yan ne em bêjin pêşa roja me re zaroka re şirove kin. Lê pê înternetê bar bikin bikaribin tiştekî derxin wekî em bêjin lêkirî be nivîskar. Esa jî hebûye grûpa Sîpan, Sîpan Ensemble berê bû, ew grûpa muzîkayê bû û Ema xaxa xalê min, xalê min rehmetî Şêx Miraz ji mala Şêxê mala Cinter, ew xaxa jî ji wê grûpê de bû. Gele baş bû, em bêjin grû ema ew kilama ew ê Sîpan Sîpanê xelatê ew xaxa xalê min tev grûpa xwe lê kiriye. Ez ji wana bar bike çend kes çûne rema Xwedê, rema Şîxadê wana be, piyanî sax e, saet qeweteke baş wana re dixwazim. Rastî jî niha Em gelek tişt dikarin ji wana hîn bin, yê ku xwe dengbêjtiyê dike dikare em bêjin pê ew wana rê rêça wana here. Birayê Zoro wekî wekî Şikoy Hesen kitêba lê kiribû û niha ew kitêb nayê destxistinê, wana çi nayê destxistinê? Ew kitêb nane destxistinê seba wê yekê çimî nivîsar hebîye berî niha nizame ez nikarim ça destxim ne Mekteba de heye ne jî em bêjin ewa de heye cihê kitêbxana de hene wekî em bikaribin dest xin û zaroka re şirove kin. Tune lê pêşerojê de ez difikirim wedê wê bar bike wê bê çêkinê yan wê bê dersê hebe kes wedê cemana wê hebe û em ê bikaribin zarokê me re bine kifşê ka Şikoyê Hesen çi kar xebat dikiye bona miletê. Zaf razî me birayê Zoro. Birayê Zoro em derba ser pirsekî baş xetin. Vê gundî de kê êzdî ne yanî tifaqa we çi cûreyî tevek? Vî gundî de bi nelî vî gundî 30 mal in. Em hev re gele zaf em bêjin şê mala şêxa jî heye, malê pîre jî hene, mala malê mirîdxanê jî hene. Ez saet xew weke baş dixwazim gundê Camûsarê ez ji Meletiyê re. Tifaqa me gele baş e. Em şên şayê hev in. Wexta tiştekî hebe wexta gunda yan tiştekî lazim e wekî bê kirinê ese em gişk wek merîkê em top dibin ewî pirsê safî dikin saet qeweteke baş dixwazin mezinê me re îro pê wan şîretê wan mezina mirîdxanê pîranê yan şêxanê em gele em jî wan şîret me xwe re li ye û em dine zarê xwe çimî berê digotin camûşwana mezin camûşwana biçûk camûşwana mezin Hema ev gundê me be Camûşvana biçûk Elegez be. Camûşvana çima Camûşvan? Camûşvan sala 1800 xilaziya 1800 de hate Êzdîkî ye erê Camûşvan. Erê. Ziman Êzdîkî ye. Camûşvan. Ez were rast bêjim ez nizanim bal bikî nikarim cewab bidim cewabê pirsê Camûşvan Nikarim bêjim. Lê ez zanim camûşana mezin hebe ya biçûk hebe. Niha hêmlî ev camûşan kî em waye ev ema gundê Şêxa biye, Şêxan ye daniye, ew kometayê jî wire ye. Ji re digotin gundê Ethem. Ne Ethem, Nasir birê hebûne. Ew jî wek ça kalkê, kalkê bavê min biye. Rema Şêxa dê camêrî be wedê îro em vî gundî de dijîn ça wek bira, ça heval, tevhev em gişk Gundê me gundekî gele baş e. Ez dixwazim ev tifaqa gundê me de hemû gunda de jî hebe. Şikir hemû gunda de jî heye. Ez dibînim ev 11 gundê dora Elegezê gele baş in. Wisa jî 11 gundê Êzdiya tevî ku bûne yek. Reîsê gund apê Casim e. Silavê silavê min şîrin jê re heye. Saet qewat be. Gele baş e. Zaf tişt jî îro Elegezê de tê çê tê çêkirinê de boyî zaroka boyî sportê ve manka partistê ne çêkirinê de bêjim em bêjim me re êdî cefayî ne em îro zarokê xwe bibine 30 kîlometre yan 40 kîlometre dûr wadê zarê me hene manka partizê yan hene ser sportê. Laliştê vî jî ser çavê min re hatiye. Bira Xwedê bike em timê rasthatina me bona aha derecê derecê baş be. Bira Xwedê bike ev Laliş TV her ciya bigere. Em pê nas bikin miletê xwe, hevalê xwe, hogirê xwe. Îro pêşerojê de me re lazim e wedê zarokê me bizanibin ka êzî ku dimînin, wê ça derbas bikin, çanda xwe ça derbas bikin, eyd û erefatê xwe. Saet bin qewet bin. Kê here waxa Titwanê wê bivîne çayê Sîpanê Cêwarê Siyabend û Xecê Xeml û rewşa Êzîdxanê Sîpan Sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê Êzdiyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam Sîpan sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê ziyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam Sîpan sîpanê xelatê Warê te warê cinetê Axa te axa qudretê Cê Siyabend û Xeçê Sîpan sîpanê xelatê Axa te axa cinetê Warê te warê qudretê Cê Siyabend û Xecê Sîpan sîpan romê wê dam Bilind bedew çayê ziyam Hero her gav bîra me dam Hero her gav bîra me dam. Roja we xêr Metê can. Ser çava Liya can. Çan in? Pak in Liya can. Hûn çan in? Pak in? Pak Xwedê saetê bide we. Metê can Metê can kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Xecê ye navê min Liya can. Meta Xecê hûn bûka vî gundî ne? Erê, 37 sal em hatine vî gundî bûk. Erê, hema tu ji bûkek ji gundekî başqeyî hatî vî gundî bûk. Ez ji gundê Dalarîkê hatime vira bûk. Aha, me çend rewşa gundê we çi cure ye? Vî vê deqeyê em bên çi cure? Pak, baş, gundî, heyf. Bîna berê nîne ça cînar diçû malê cînar heyf teve baş naka dîsa bîye her kes xwe re mala xwe asa. Lê çima hûn dibêjin cînartiya berê nîne bona çi? Seb hatiye gihastinê nûna berê nîne naka her kesî de hez dike bixebite seva xwe mala xwe başqe asa. Min fehm kir Metê Can. Metê Can hûn bi çi vê gundî mijûl dibin, bi çi kar û xebata xwe dikin? Her zarê min, her kurê min dixebitin. Asa em jî tevana dijîn. Lê em bên vê gundî de bi çi mijûl dibin? Xebat jî heye bêjim çandiniyê dikin, genim diçînin, ceh diçînin, debarê didirûn. Yanî. Asa heywan xwe dikin. Her kes bê curê xwe. Yanî bayê wan rind e em bên wan re dest dide gundiya re we re. Erê çima na? Xwe re rind jî dide birin her kes seba xwe dixebite ebûra xwe dikin. Erê gundê we de tenê bê heywanêk ji bê xalî mijûl dibin. Erê. Mete can em bên gundê we de tenê êzdî ne yan miletê başqe jî hene? Na gi êzdî ne. Berê malek hebû ew jî naka derketine ji gund. Temam êzdî ne. Naka jî gundî gele çûne û sêta haqa nemaye cimat. Belkî 30 mal mabe yan nemabe. Lê em bên erf edetê êzdî êzdîtayî ça tê xaykirinê? Dîs normal cem zaf normal tê xaykirinê. Dîsa bîna berê zaf baş liya cem. Çimkî vira gelek êzdî ne bûn û em wê pirsê da we. Erê. Zaf baş in êzdî vira gele baş. Tivaq hev re. Rojxêra te Apo can. Ser çavê min re hatî birê min. Hûn çanin baş in? Pak Xwedê sihetê bide we. Bira nigê min qapî be xêr be Apo can. Zewran ser çavê min re hatine birê min. Em bernama me ji gund hetanî gund e îro em bûne mêvanê gundê we binda qeza û baranê. Bûne mêvanê gundê we me bivînin miletê me ça vira kar û xebatê dike ça jiyana xwe dike. Tu jî ça reysê gund ez dixwazim bivînim cimat ça kar û xebatê dike çiva mijûr e hûn berê reysê gund bûne kerema xwe çend gilê. De emrê gundîtiyê hûn gijî zanin çan e. Cimata wê gundî xebat tine paşî wereşandina dewleta şêwrê gij derbasî ser xaliyê û heywan bûne. Kar û xebata wan ev e. Ekinê xwe didin datînin û mala xwe ve mijûl dibin. Xebatê ser wereşandina paşî Swêdê, Swêdê de xebat hebûn, hingî soxoz hebûn. Her yekî xebata xwe dikê niha jî wekî kîjan pê re dike dikare xebata xebata dewletê de jî mijûl be. Lê hêmlî xebata gundîtî ve mijûl dibin. Tu xêncê reysê gund te re ders jî nede? Ez pêşî ça Min xwendina xwe xilas kir, ez derbasî ser xebata Usûmnaran ê çûme Usûmnaran min ders Usûmnaran a Aragazê ye ya tîva heftê hefta nomêre heftê hefta tîva heştê çara heta salê nodî ez wê derê xebitîme heştê sisiya de heta nodî wê derê ders kiriye. Paşê wê yekê derbasî mekteba gundê Camûşvanê bûme. Bira jî weke sê sala xebitîme. Paşê wî notisiya derbasî ser hatime bijartinê ça serwêrî gund. Bira tu çi ders be te ders? Dersê milet dida. Dersê ziman. Ziman, dersê ziman dida. Û paşê wê yekê jî hatime bijartinê ça serwêrî para gundê Camûşvanê. Hûn yêrê hûn ji ku hatine bira û jin hêwirîne? Em yêrê ji Wanê hatine kal bavê min. Kal bavê min kalê kalkê min ji Wanê hatiye gundê Qûçê. Hûn hatine ji gundê Qûçê û Hêwirî ne? Em Hêwirî ne pêşî Mîrekê, gundê Mîrekê. Kuraptiya me Mîrekê bûye. Kalkê min hatiye xwe kuraptiya xwe girtiye. Paşê derbasî gundê Camişvanê bûne. Niha me dît vira Camişlû tê Camûşvan. Çima gotina Camişlû? Pêşê ewa wadê dewleta Şêwrê. Pêşî Camûşwana biçûk dihate hesabê ev a gunda. Camûşwana biçûk. Elegez pêşî ne Gelegez bû. Ew pirsê Elegezê ne baş im dikarim bêjim. Camûşwana mezin bû Elegez. Lê paşê eva jî gundê me jî Camûşwana biçûk bû. Paşê navê wan hatine gihastinê, nav gihastine gundê me kirine Camişlû. Yanî Camişlû ev pê zimanê me ye ne? Pê zimanê me nîne. Eva ne xebera me ye. Ya xebera dibêjin ya tirka û ya parsîka ne. Ca, Camişlû ne zimanê me ye û ne xebera me ye. Bira na çiqa mal jiyana xwe dike? Heta 30 mal maye. Heta werhişandina dewleta Şêwrê Heta êdî gihîştibû 45 50 malê. Hingê cimata gund 300 binelî gund 320 gund. 320 gund hebê. 320 merî dijît gundî de. Navê Yewropa Rûsê te. Gişk derbe telebexte re gişk hev bela bûne parê paşî werhişandinê herekî çercîkî hêw kî derê jê re dest de kî derê jê re lê hatiye wê derê jî hêwiriye. Niha tu Heta gundê me zaf Rûsyayê niha derbasê Rûsyayê bûye dijî yê Gurcistanê. Di çûyîn hatina me tev Gurcistanê zaf hebû miletê me zaf wê derê jî. Lê paşî werhişandinê kij derbasî Ewropayê û Rûsyayê bû. Niha tu tiştek kar û xebata nakî, dersa nadî, reysê gundî nî. Derbasî me xebatê derket me tîvayê niha malê mala xwe ve heya mala xwe ve mijûl im. Erê biçin em zaf razî ne. Li ser çavê min re. Tu dikarî pa dengê xwe bigînî miletê xwe, xerîbê xwe kerem ke mecala te naye kerem ke. Ez pir silavê şîrin miletê min dûr nêzîk kê kî derê ye pir silavê şîrin milet re bira sihet qewet bin bira bextewer bin bira tenê pêşkevtin û serkevtin miletê xwe re dixwazim tenê bira hîn bin ziretê wan bê qeziya bin. Sihet qeweteke baş dixwazim û edlayê wan re dixwazim. Edlayê de bijîn, xêr û xweşiyê de bijîn. Zav razî ne xatirê te bicin. Ê ser çavê min re hatine. Xêr ser çava ratî ser sera ratî. Çanin? Pak baş saxin. Merte can kerema xwe hûnê xwe bidine naskirinê. Ez qîza mala Cinter im, qîza Şikoyê Şêx im. Em vira dijîm, him qîza gund im, him bûka gund im. Çend sal e ne hûn bûk? Eva êdî 48 sal e. Ez bûka vî gundî me. Ez sê qîz kurekî me heye. Şikir vê rojê re. Zaf bextewar im ji kura de jî, ji qîza de jî. Hemû tişt pak, baş, zaf rind e. Xwedê xwe ke Mete can. Mete can em bên gundê we de gi êzdî ne hûn diçin tên hev re çi cure ye? Zaf baş. Issa tifaqa me êzdiya vira gund temam hev rin, teva baş in, malê hev, hemû tişt çi lazim e eyd, erefat, nanê midya. Mete can hûn we got wekî hûn şêx in, hûn kîjan şêx in? Şêxê mala Cinter in, şêxê mala Reş in. Ber malî tên, ber malî diçin, dînhar têne ber malê, pak dibin, yê bê miraz tê miraz dizvire mala xwe. Sav baş gi destê me ye em kişkîş tew nexweş a ew gi destê me ye em dikin. Rojê çarşema tên pêşema qurbanê şerjê dikin lê de diçine mala xwe. Erê we bona ziyaretê ji xeber de bin Ermenistanê ziyaretê me hene hûn tên ber ziyaretê em bin. Ese ese lê ziyaretê me ne bira reme gora Mîrzayê Çolo be neyînke kesa dexse dinyayê kê nikare wekî bê ber ziyaretê. Em kijî tên malê ve derî dadidin roja sala ziyaretê 29 sentyabrê em gişt ber ziyaretê ne. Hûn ça şêx, hûn ça dibînin bên rê û rizm wekî ziyaret hatiye çêkirinê çi hatiye guhestin nav Êzdiya de? Daha şabûn, daha eşq, daha rind, daha me gi hev nas kirin. Ji hemû ca welata tê em gi êzî hev nas dikin. Berî me ku zanibû êzî kî derê hene, kî derê tune ne. Niha şikir vê rojê re. Reme gora Mîrzayê Çolo be. Hemû ca, hemû ca jî em êziya divînin, em êdî gişka nas dikin. Kê kî derê dimîne, kê ew dibe em gişka jî nas dikin. Erê me tê çend yanî ew em bin pira ye ne me êziya re em bin êzî welatê başiqa rasta jî êzî Ermenistanê re ça bijî bû pira. Erê eselî ça bû pira lê pira rema gora Mîrzayê Çolo be hemû tişt sakiyê wekî em gişk hev nas dikin temamiya dinyayê hev nas dike Laliş TV deqe deqe didî ser em hemû ciya divînin. Erê. Wî çaxê em bên wekî jê re çênekiribûn diçûne ber em bên dawetê xwe dibirine ne ber dêrê Ermeniya ne. We hûn ça wê dê Me nebiriye ber Ermeniya tiştê sa tune ye lê te niha şikir êdî lalş tîvî hatiye çêkirinê bûk zavê me dev zirnê me temam şabûna me gişk ber lalşa me ye hêç mezînê ye. Gişk em lê ber filan niza me nebiriye em tiştê. Na dixwazim bêjim hebû nêzdî wekî de ziyaret tune bû gerekî cîkî bibirane ne bi serê xwe. Erê hemikî divirin lê nedivirin îyo divirin lê lê em me ev ya lê me qe bavşên ber ya filan milan ermeniyan neçiye lê em laliş tîva me şikir çêkiriye em diçine ber dewatê xwe berdikin bûk zavê me çine ber zaf baş e. Em şane, esa şane her Xwedê bizanbe. Bira Xwedê komeka we gişka be. Bi rastî jî tiştekî baş e lê Zaf şabûn e. Lê em bên hûn çi emrê xwe hûn emrekî mezin e hûn wisa zane ne. Em bên hûn ça dibînin rewşa miletê me, rewşa êzdî me çi cûre ye em bên niha. Zaf baş e. De rewş niha çan e? Berî Giş Kayastanê de diman, gi cem hebûn, gi ew hebûn. Ne niha her yekî çe weletekî, çe Ewropayê ew bûne. Lê dîsa em pê laliş dîvîn, ew nefer e, ew mesela ew ê temamî divînin cimeta xwe Êzdîxanê. Bira Xwedê saet qewata Êzdîxanê re be, laliş dîvê re be, isa dike temamiya çi kî derê kê heye Êzdî, em gişka nas dikin, gişka divînin. Erê, wekî wekî we got wekî nivî miletê me çûne welatê başqe, em xwe xwe jî zanin. Lê em pê tixmîna we çima diçin welatê başqe? De êdî ez çi zanim, îdara wan nabe, ez çi zanim ê direvin, şer e, dew e, her kes xwe re çi zanim. Helbet tinebûnê dabûne revîne, pêş de çûne, niha xwe merî naçin, niha cimet nîvê zafê êdî xwe hayastanê digire. Niha têne Hayastanê, dîsa têne ser mala xwe, dîsa têne ser hebûna xwe. De êdî. Lê xerîbê we hene wekî derve dijîn? Erê ça xerîbê me zaf hene. Ez dengê xwe xerîbê xwe re, xwişka xwe, xatûn re dişînim. Çiqa malbavanê min lê nîgratê hene. Bira Xwedê saet qewatê bide wana, emrê dirêj bide wana. Issa jî riya wan rast be, issa jî hûn ser çavê me re hatine, bira rama gora Mîrzayê Çolo be, hûn sihet bin, qewat bin, hema ha timê nava cimeta Êzdîxanê de bin, em gişk weşamine wekî hûn tên nav cimeta me digerin. Zaf razî me merdê can, Xwedê sehet qewet te baş bide te. Xwişka min di navê xwe min re bêjî? Navê min Leyla ye. Leyla can çend sal î? Ez yanzdeh salî me ketime danzdeh. Erê tu çi mektebê? Erê koma şeşo me. Rind hîn dibî? Erê. Mekteba we de zimanê êzdikî heye? Erê. Rind hîn dibî tu çi zimanê êzdikî dersê? Erê. Erê helbesta yan şêra zanî bê zimanê dayika xwe? Erê. Kerema xwe tê me re bijî. Roj qibleta me ye, zimzim heca me ye, kaniya spî mora me ye, şişin neferê me ye, tawsî melek şade û îmana me ye. Zana me dîsa zanî? Erê. Kerem ke bêje. Ez jî êzdî me. Ji dînê xwe zaf razî me. Ez ji lalişa nûranî derketime. Kaniya spî lalişê de me.